Mihemed dema te xweş be. Ev demek bû ez bawerim ev projeyên xizmetguzariyê hatin destpêkirin ji hêla şaredariyê ve. Heta niha giyayê kîjan astê kolanên ku serrast dikin yan jî zif dikin gelo li gorî daxwazên gel in yanî ev projana ê îsal dibin bersiv ji bona kê daxwazên gel kerem bik. Bela rast dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanan wekû te jî behs kirên ev demeke ku gelek projeyên hane şaredariya gelê bajarê Kobanê bi taybet li vê derê ku gel dest bi gelek proje kirine gelek bi taybet jî ku demsala havînê wekû tê zanîn di demsalê havînê de herî zêde projeyên ziftkirina riyan tê tê çêkirin, tê pêşkêşkirin ku niha wekû Şaredariya Gel a bajarê Kobanê ji guna projeyek xwe yê berfereh derbarê ziftkirina riyan de dest pê kiriye ku him li bajar him jî li navçeyan û gundewaran dest bi xebatê ziftkirinê riyan kirine û bi taybet ku li kêlek projeyên ziftê jî gelek projeyên din hene ku di bajarê Kobanê de ku careke din îşîxiyên hane yên kolanan hatine nûkirin, hatin sererastkirin, her wiha ku bi îşixan kolan hatine xemlandin. Li kêlek wê jî gelek projeyên kanalizasyonê jî hene di nava bajar de ku li ser wê yekê dixebitin. Yanî îro jî me xwest em bal bikişînin ser vê mijarê bi taybet ku di dema derbasbûyî de gelek êrîşên dagirkeriya Tirk li ser Herêmên hebûn gelek navendên xizmetguzarî, bînesaziyên herêmê dihatin armancgirtin, dihatin xerabkirin. Di wê dema ku şerekî dijwar li ser pira Qereqozax û bendava Tişrînê de pêk dihat ku wekû herêm, wekû şaredarî jî nedikarî projeyên xwe pêk bîne, nedikarîn xizmeta ku ji bo gel pêwîst dike pêşkêş bike. Gelek proje hatibûn rawestandin. Bi taybet jî ku mecbeleya ziftê ya ku li ser riya Înfor li Navçeya Sirînê diket ku ji aliyê dagirkeriyê hatibû armancgirtin ku ew jî bi xwe astengekî mezin bû ku projeyên ziftê temam bibin yê ku şaredariya gel dabû pêşiya xwe wekû projeyên îsal. Ez derfet bidim mîvanê xwe bêhtir derbarî va projeyê me anîne ziman zehmetiyên ku kişandine. Wê li kêlek me heval Fatme hevseroka şaredariya gel a bajarê Kobanê bibûrînin heval Emîne li kêlek me wê amade be. Heval Emîne em xêratina we dikin. Me îro xwest em bal bikişin ser projeyên we wekû şaredariya gelê ya bajarê Kobanê bi taybet ku projeyek wê berfereh yê zivtkirinê riyan hene çi li bajar û çi jî li gundewaran. Em destpêkê derbarî projeyê zivtê tu bikaribî Çi proje wana dayîne pêşiya xwe niha xebatên ziftê li kê derê têne meşandin? Bîtir ti agahiyan di vê derbarê de bi me û temaşevanan re parve bikî. Hûn jî bi xêr hatin. Niha ji alî projeyê Şaredariyê Kobanê ê 2025 ê hatinî erêkirin zaten gelek proje hatine erêkirine û me dest bi kar kiriye ser hinek projan. Zaten em di alî riyan de dest pê bikin, we jî anî ser ziman di alî ziftê de yanî hîsal mîzaniyek gorî her salê yanî mîzaniyek baş hatî veqetandine ji projî ziftê re. Zaten teqrîben zêdî 400 hezar dolar tenê ji bo ziftê di hundir bajarî Kobanê de wê were çêkirin. Ev zifta jî temen hatî belavkirine di gorî programê û di gorî civînê komîna re hatî dayîn ku derê pêwîstî gerek e wê va zifta li we derê çêbibe ye. Ema lê berî ziftê hazirkirinê va riyan gerek e. Yek jê em bijin resîf û redîf werin danîn. Zaten beledî niha li ser vê kar dike bê heftag em kar dikine taxa nû de kar çêdibe ye. Hinek rê em bijin ê resîf jê re were çêkirina resîfî mitro nîvegê resîfî du mitro ne gorî pehnayî weriyê. Rê jî hene zaten ge pehnayî xwe 20 mitro jûr dane kêlek resîfan ê munasif jî di orteyê de were danîne. Zaten ev munasifa jî wedî em bûn du ro kortê daran tê de tê kolandine yanî va munasifa pêş de him dar we tê de were çandine him jî dîrekid înara we tê de were danîne. Yanî ev jî ji bo em bijin sîstemeke xweş û baş ji bajarê me û rêyê me re were danîn. Piştî em bijin va proja bi sere bibe em ê derbasî ziftê bibin. Wek min gotî jî zift teqrîben 400 hezar dolar jê re hatî veqetandine. Bi taybet wê Kobanî nû de were çêkirine. Hin ta xidmeyê em bijin hinek rê tê de mane li wê derê bi taybet mesela wek em dibên Mektelê li Şehîd Kawa li Kaniya Kurdan hinek rê mane wê derê jî zift were çêkirine. Wedî niha jî qeşare li şaredarî Kobanê de kar dike. Qeşare em bijin va aliyetê em bijin ziftê rê ne hene em bijin ziftê xwe kevin bûye. Niha teqşîr dibe. Tebeqak tenik zift dimîne, zaten dema zift were bajarê Kobanê wê warê na ji niva ziftekê nû were çêkirin. Niha xebatkarên ziftê niha li derveyî bajar dixwin. Erê, xebatkarê me yê ziftê te dî va zifta jî ji alî şirketê me yê ziftê de yê girêdayî yeketî şaredariyan ewna pê re dibine. Haliyen zift li gundan çêdibe ye, belediya Taşlûkê kar li we derê dibe ye. Berî we ne li belediya Bilik bû, berî we li Rimalê û Qadiriyê bû, berî we em bêjin destpêke li şaredariya Cirm bû. Zaten em bêjin va dora tê danîn li gorî her beledîk kîçax dikanibe rê xwe hazir bike ji ziftê re, li gorî we şirketa ziftê em bêjin dorî ziftê dîdine. Em jî wek şaredarî Kobanê teqrîben piştî niha şaredarî em bêjin Taşlûgê biqede belkî pê we ne ge em hazir bîn we pê we were cem me ge em ne hazir bîn zaten we here şaredarîk dine ê nav ça pê re we derbasî cem me beye. Yanî karê niha dibe bi haziretî rî variyan e ji bo ziftê. Teben wek min gotî jî yanî niha em di alî resîf û kevrê redîf têne danîne. Zaten tiştê mumeyez ew hî sal zêde me kirî va kevrê redîf milewend têne danîne. Tedî her sal em kevira dî dinin lonê sede pişt re em boyaxa lê dixin. Lê vê carê me got şûnê em pê re boyaxa lê xin û va boyaxa jî salekê di diya ber xwe nade. Me bil esas kevirê milewan ke werin danîne. Me got Kobanê nû daye jî û riya 24 ew rê em bêjin şerqê daristanê Kobanê dikeve. Te dî resîf serinserê daristanê heye wel we derê resîfê du metro wê were danîn kevirê redîf fenayî du metro û were em bêjin kevirê enterlok wê tê de were danîne. Hevala Emîne niha Tedî me behs kirinî mejbeleya ku li ser riya Anpûrna berî navçeya Sirnê û Pira Qereqozax dikeve di va êrîşên dawî de hate armanjgirtin û hate xerabkirin. Yanî wê armanjgirtinê yanî xerabbûna wê mejbeleyê çiqas bandor li ser pêkanîna projeyên we ku danîbûn pêşiya xwe îsal ku hûn pêk bînin? Bi rastî ev êrîşa dawî ê çêbûnî ser Cisr û Pira Qereqozax tesîrê xwe ne tenê li ser mejbelê hebû, ser karê me û kar û xebatê şaredariyan giştî hebû. Niha destpêkê em di mejbelê de dest pê bikin, yanî gelek xerabûn tê de çêbûbû. Ji alê em bêjin mejbelê bi xwe, ji alê hewzoyî qîrê, ji alê mebnayî ê em bêjin rêveberiyê ê ê şirketê bi xwe yanî gelek xerabûn tê de çêbûbû. Zaten wedî yanî piştî Şer hate sekinandin, zêdeyî mehekê me kar dikir, tenê teslîhat di mejbelê de çêdikir. Yanî em bêjin teslîhat ne sed sedî jî tam çêbû lê em dikarin xwe yanî hî sal em dikarin xwe bi rêve bibin, em bêjin belediyê me yê ziftê xwe henî şirket pê re bibe. Yanî teqrîben ez dikarim zirarê xwe em bêjin texîr xênce zirarê madî ê li ser şirketê çêbûyî derengî kar de çêbû belkî zêdeyî mehekê yanî derengî çêbû. Yanî gorî her salê em Berî vê wextê bi mehekê em dest bi ziftê dikin. Mehê destpêkê mehê şeşa de yanî hî sal em derbasî mehê hefta bûn ca em dikanîbû me dest bi ziftê bikira û kêlek wê jî projeyê me yê dîn jî yanî derengmaniyek jî proja Serf Sihî ê bajarê Kobanê. Zêdeyî sê meha kar hat sekinandin ji ber va êrîşê çêbûnê te nedikanibû mesela aliyetê xwe derînî derve. Ew jî niha sebebe heya niha em projeyê Serf Sihî ê 24 em ser kar dikin. Me hîn dest bi projeyê 25 nekirî. Di kêlek we de projeyê Meyriya ê di hundir bajarê Kobanê de ew jî aliyetê me hemû hatin sekinandin. Xênce em bijin va êrîşê di ê ser avê çêbûnî we dî va êrîşê de wê ê ser mihetê Şêxler çêbûyî zêdeyî du meha bajarê Kobanê bê av bû yanî zêdeyî 400,000 însan bê av mabû bi sehrîca û bi ew e yanî em ketin hereketê heta me dikanibû milet re temîn bikira. Yanî xênce zirarê di madî çêbûnî zirarê nefsî ser gel em bêjin yanî tirsê çêbûyî û Tiştê nav me de bela kirî. Belê wela em ne gelek spas dikin ji bo te ku te dema xwe me re veqetand te gel me amade bî derbarî projeyên zibtê te me û temaşevanan re parve kir û em serkeftinê di kar û xebatê we de dixwazin. Spas ji bo we jî. Belê Aras derbarî projeyên zibtê ku Şaredariyê Gel ya bajarê Kobarî li vê derê pêk tîne ku gelekî dereng maye ji bo pêkanîna van Projeyan ji ber ku ji alî dagirkeriya Tirk a dagirker dê êrîşên hane ku li ser pira Qereqozax û Bendava Tişrînê de ku pêk dihatin me behs kir jî ku bînasazî dihatin armancgirtin, navendên xizmetguzarî dihatin armancgirtin. Yek ji wan navenda jî mecbele cihê çêkirina ziftê bû. Lewra hîşt ku derengî di van projeyan de çêbibe. Lê tevî wê jî ku niha Şaredariya Gel a bajarê Kobanê, Projeyek xwe berfireh derbarî ziftkirina riyan de dest pê kiriye. Belê Mihemed rast e do dema me aslayfa te jî da ji xwe kesê ku li ser nexweşxaneyê disekinin û ew nexweşxaneya mezin ku dihate avakirin digotin êdî xebatên me dereng ma ji ber êrîşên dagirkeriyê lê heta niha êdî agirbestek heye hêjayê ku hemê şaredarî yan jî proje li herêmê werin avakirin. Gelekî spas ji bo te nûçeganê me Mihemed Mistefa ku di bawê zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.